Biryara ku di nava vê mehê de rejîma Sûriyeyê hilbijartinên xwe yên xwecihî li dar bixîne. Rejîm li aliyê xwe ve dozê li Kurdan dike ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku jêr kontrola Kurdan û hevalbendê wê ye ev hilbijartin werin lidarxistin. Mijara hilbijartinan di hevdîtinên di navbera Meclisa Sûriyaya Demokratîk MSD û rejîmê de ku li paytexta Sûriyeyê Şamê tê kirin bû cihê nîqaşê, lê MSDê daxwazên rejîmê red kir. Endamê Desteya Rêvebir ya MSDê Hikmet Hebîb ji Dengê Amerîka re teqez kir ku wan rejîma Sûrî agahdar kiriye ku ev hilbijartin li herêmên wan ne pêkane ye. Em naxwazin asta nakokiyê bi hikûmeta Sûriyeyê re bilind bikin û bi taybetî piştî têkçûna DAIŞ'ê. Lê hilbijartinên bê lihevkirina bi proja me re ya ku ji bo wê bi hezaran şehîd ketine nabe. Miletê me daxwaza wî di avakirina Sûriyeke demokratîk û nenavendî de heye. Li ser vê bengehê em dibînin dema hilbijartinan ne guncaw e û daxwazên gel pêk nayne. Tenê ev daxwazên alîgirê rejîmê ye. Biryara rênedana lidarxistina hilbijartinan li herêma Bakurê Sûriyeyê û Rojhilatê wê kete cîbicîkirinê de. Desteya Hundirîn ya Kantona Cezîrê fermana qedexekirina va hilbijartinan derxist. Serokê Desteya Hundirîn Birêz Kenan Bereka ji Dengê Amerîka tekez kir ku biryara wan ev e ku rê nedin van hilbijartinan werin lidarxistin. Ti pêwîstî nîne ku rejîm di ve herêma de bêjin hilbijartina çêbike, nabe. Ji ber rêveberîk tenê îro heye di herêma Cizîrê de, rêveberiya xweser e. Ser vî esasî ev hilbijartin me ne me enîne û cem me nayê qebûlkirin ev hilbijartin çêbin di herêmê me de. Nakokiyên di navbera MSDê û rejîmê de dadikevin kolanê jî. Di dawiya meha derbasbûyî de alîgirên rejîma Sûriyeyê yên Xiristiyan li dijî biryarên rêveberiya xweser daketin kolanê. Di hefteya derbasbûyî de Yasir Eşşûfî got berpirsekî bilind ya Partiya El Be'se serdana Qamişloyê kir. Yasir Eşşûfî di vîdeoyekê de got li ser înternetê hate weşandin tê de gef li Kurdan xwar û got wê artêşa Sûriyeyê vegere Qamişlo kontrol bike. Ev der li benda hatina artêşa me ye, li benda hatina hêza me yî çekdar e. Ji bo bê vê xaka bi xêr, ji bo yî Cezîrê vegere serwera me. Piştî serdana Eşşûfî li Qamişloyê, pevçûn di navbera hêzên asayişê û hêzên rejîmê de rû dan û di encam de 11 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Asta nakokiyan di navbera rejîmê û Kurdan de bilindtir dibe. Rejîma Sûriyeyê gefan li Kurdan dixwe û li gorî şopîneran got dibe şerekî pir mezin di navbera Kurdan û rejîmê de rû bide. Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî dibêjin ku ew di amadebaşiyê de ne û li hemberî çi êrîşeke rejîmê wê bersiv were dayîn. Niha rewşeke hestiyar heye û em di amadebaşiyê de ne. Em ê bi gel re li ser soza xwe bin ku em ê wan biparêzin. Me dest pê nekiribû, lê me xwe parast û ev jî mafê me yê rewa ye. Her ku şerê DAIŞ'ê bi dawî ve diçe, gefên dewletên herêmî yên hevalbendê rejîma Sûriyeyê û gefên Sûriyeyê li dijî Kurdan û hevalbendê wê zêde dibin. Kolana Kurdî jî vê pirsê dike ku hevalbendên Kurdan yên şerê li dijî DAIŞ'ê de gelo wê karibin Kurdan ji gefên pêşerojê biparêzin yan na. Rejîm biryar e ku hilbijartinên xwecehî li dar bixîne û rêveberiya xweser jî li deverên jêr kontrola wê de rê nade ku van hilbijartinan dar bixîne û ev jî dibe sedemên nakokiyan ku di dema dawî de li Qamişloyê derket wek bûyera dawî ku tê de 11 endamên rejîma Sûrî hatin kuştin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.